Nevê min Fatmê Xelîl e. Rêveberiya Hîlala Zêrîn ya Herêma Firatê ya Kobanê di sêrî de festîvala duyemîn a Şehîd Berçem li bajarê Kobanê ji xwe rojane çend roje xaman îne ku em tevlî wê festîvalê bibin. Ji xwe festîval hedef û armanca xwe hunera jinê çawa dewletên hana hegemonî, dewletên dagirker hiştin vê çandê bişkînin û dengê vî gelî qut bikin û zimanê vî gelî ji dest bigirin. Lê ema wekû jin, wekû hunermend, wekû xwedî çand em jinên Kurd em xwedî Şehîd Berçem derdikevin. Ji xwe hevala Şehîd Berçem jî ji bajarê Efrînê ye. Ew hunermendek bû. Hunermend bû di koma Şehîd Agirî de cî xwe digirt. Piştî wê derdiket li Li ku bajaran stran digotin. Newroza yekemîn de Şehîd Berçem li wê derê stranên xwe gotin. Bi dengê kurdî, bi dengê xwe yê zelal xwest jinê dîsa nû de zîndî bike. Lê emanê em dikarin bibêjin tevlî perwerdeya a Rêber Apo bû, tevlî çayê Kurdistanê bû. Li wê derê de Şehîd Berçem gihîşte asta şehadetê. Lê em dikarin bibêjin va festîvala hat lidarxistin çawa ku Dewlet dixwazin tinekirina vî gelî di alî hunerê û alî ziman û alî çanda bike, me jî biryar girt em festîvaleke bi vî rengî li dar xînin. Êva festîvala sala yekemîn du sala berê li bajarê Helebê çêbû. Bi tevlîkirina bi çi pêkhateyên dixwazî di wê festîvalê de cî xwe girt û festîvale jî çar rojan dirêj kir û festîval jî bi stranan, bi şanoyan, bi tabloyên resmê, bi karê destan, bi edebiyat, bi tu çi beşî hunerê bixwazî di govenda ji halî şanogertî de her jinê bi îfade kir ku em dikanin bi her rengî xwe îfade bikin heger Şehîd Berçem hevaleke jin bû, gihîşte asta şehadetê, lê em bikanin hezara jinan biafirînin, bi hunera wan û rihê Şehîd Berçem zindî bikin. Jixwe Festîvala Şehîd Berçem li ser Bakur û Cilatî Sûrî tevahî çêdibe ye. Bes herêma Kobanê de wê li dar keve. Jixwe biryara me hatî girtin, hevala Sorxûn bû, Şehîd Sorxûn biryar girt ku çawa jinê dikaribû DAIŞ bişkênan da di alî qirêja wan û jinê di çawa berxwedana Rojava de xwe îspat kir, got em li vê derê hunerê nûda vejîn bikin û nûda geş bikin, me biryar girt ku em li vê derê Kobanî wek Kobanî em dikaribin vê festîvalê bi dilekî germ bi ew hêrsa jina hane ku ku li hamber dewletan sekinî bi wê hêrsê bi dengê xwe, bi rengê xwe, bi cil û bergê xwe em e vê festîvalê li dar xînin. Şa şiara me bêlî ye bi tîrêjên rojê em e hunera jinê geş bikin. Wê em jî xwedî vê wê şiarê derkevin û em e dikaribin bi xeta Sorxûnan, ser xeta Arînan, bi xeta Berçeman û hevalên Mizgîn em e vê festîvalê li dar xînin. Ji xwe gelê Kobanê bi tevahî amadekariyê dike ye û ji xwe em dikarin bibêjin belavokê hatî belakirin, daxanî hat, dihûnî daxanî hate dayîn, bi hezaran însan derbasî kolanan bûn, mihelatê Kobanê gî bîtaqe hatin belakirin, gotinên seroketî, gotinên jin û kertên me hane, bîtaqî hane, pêşwaziyên gel ku em dikaribe bêjin ku çawa kê va festîvala çar rojan li dar keve ye, wê destpêka xwe şeşî mehê de bê, wê meş li kolanê Kobanê de bimeşin, hunermendên hane kê tevlî vê festîvalê bibin, komên hane muzîkê. Ji xwe bernameyê me, me berê gotiye şeşî mehê de heya nehî mehê wê festîval berdewam bê, sibe û êvarê ne tenê saetek di dine, wê destpêka xwe de bi meşa hunermendên jin dedî me biryar girt heya amûrê lê kevin jin in, şano jin in, stranên werin gotin, şanoyê werin gotin jî gil ser jinê ne. Me digot em li roja pêşê bi meşê derbas kin, piştî meşê wê li çand û hunera Baqî Xido wê li wê derê di saetan me û mehrecan vebêye. Sibayê wê li çand û hunerê bê, wê danê êvarê saet şeşan de jî li qada Egîd bê ye. Li wê derê wê gelê me yê Kobanê, gelê Kurd û ê Bakur û Cilatî Sûriyê wê tevlî vê festîvalê bibe, heya dirêjiyê şevê wê ev festîvala berdewam be ye. Em dikarin bibêjin di dinyayê de, di gerdûnî de êrişên ser jinê berdewam in. Em dikarin bibêjin ew zihniya hane zikûrî a baviksalarî ku li ser jinê hate. meşandin. Em dikarin bibêjin hîn heya kêliyê niha berdewam in. Em dikarin bibêjin di gerdûnê de jin rojane di qirkirinê û tinekirinê û di di tinekirina wê re derbas dibe. Lê em em dikarin bibêjin wek huner, wek çand beşekî ji vê ew ye, ji vê tekoşînê ye. Em dikarin bibêjin va festîvala wê bibe gerdûnî ye. Festîval wê bi her çar parçan bide îfadekirin û ji dinyayê re bide îfadekirin ku ev jinana kanibin li hamber vê zihniyê, hamber tinekirinê tekoşîna xwe bikin wek çand, wek huner, wek di aliyê eskerî û alî leşkerî de hate pêkanîn lê ema alî çandî û alî hunerî de jî wê em dikanibin wê gavê pêş de bavîjine.